سون سآلیەکی وە چارەکە لەسەری دیا خۆڕاست دەکرد سآلیەکی وەژێ خۆینا ku ji lêvên vê de paliya paqij dikir bi tiliyên xwe yên biçûk. Diya wê ew bi milan pêça bû ku li wê jî nedin. Dayîk ji ber birînên xwe û ji ber bêçaretiyê digiriya. Nivîn, televizyona rengîn a ku nû kirîbûn, lempa gazê, şekir, savar, sabûn, birinc, penîr û cil di nîvê odê de tewlihev kiribûn. Ciyê eşyayan tew hatibûn guherandin. Baw, destê wî jî pişt we hatibû kelepçekirin û li pişt derî li ser çokê ew dabûn rûniştandin. Hêç çêrek neqediyayê yê gedî dikirin. Ji aliyekê ve jî ew bi kuştinê tehdît dikirin. Bavê wê ji ber pehînên ku li ser hew dixwar naland dîsa. Keçika biçûk a ku bi her du çavan digiriya wiha gote zilamên ku di destê wan de çekên ji bejna wê mezintir hebûn. Hûn çi dixwazin? Me çi kiriye? Li bavê min nexin. Son dixwim ez ê carekê dî nebim.